Kovara Kürt tarihi ku deheman carekta bi Tirkî derdkeve, bi hejmara xwe ya tîrmeh gelawêjê li ber destên xwendevanan e. Di vê hejmara 25 da Kovarê dosyaya xwe li ser modernbûna Kurdan amadê kirike. Edîtoriya vê dosyayê parêzer Fırat Aydınkaya kirike. Aydınkaya li ser perspektîfa modernbûna Rojava, modernbûna dervê Rojava, modernkirina Osmanî sekinîke, o dûr hatiye ser di wê demê de şexsiyetên Kurd. Aydınkaya ji bilê pêşeka ji bo dosyayê nivîsek bi ser navê projeyek netemambûyê modernbûna Kurdan nivîsiye, baweyeke berfireh dîtinên xwe pêşkeşkirine. Her wiha wî li gel Dîroksan Şükrü Hanîoğlu jî hevpeyvînek derbarê Abdullah Cevdet da kirike. Hanîoğlu gotiye Abdullah Cevdet wekî çemek bêqeraxe. Di çarçoveya dosyayê da nivîsa Kamuran Ali Bedirxan a bi navê Rabûn û Rûniştin hatine wergerandin û weşandin. Ayhan Işık, Kurdeke İttihatçı Abdullah Cevdet, Ronayı Önen, çîroka modernbûnê di ziman da serboriya alfebeya Celadet Bedirxan nivîsiye. Ji bilî dosyayê jî hin nivîsên li ser dîroka Kurdan hatine weşandin. Ji wan Rohat Alakom di karikatürek Alman da baweyeke cuda xwendina serhildana Agrî nivîsiye. Gürdal Akgöz jî di İslamê da hêmayên zerduştî nivîsiye.